Eva çend sal e bes gundê me nehatiye avakirin. Eger te me dabe diyarkirin bi tenê li sinorê qeza Sêmêlê gundê hewe nehatiye avakirin eva çend sal e? Eva çend sal e bes gundê me nehatiye avakirin. Û hindê heta kengî mîne li vêre eger te bim zanyarî dabana ser gundê heweyê çawa ye û. Xwedê em neşên ji vîrê rabin. Çunka ev sê neqla em têne vîrê çi bo me nakin. Ja neqla bêje ka sujêt kî ne sujêt çi dezgayî ne em nizanin. Em ji dev neqla li vîrê bin heta we'dekî din e me ku bo me mezmûn kin heqê ve feqîr û jara mezmûn kin em dê rabin. We bi li vîrê çi zerarê jî nakin. Ne em xanî ava dikin, ne em çi şeria digirin, em çi şola nakin. Bes em ê li vîrê ku bizan ku em xelkê vî gundî ne. Belê. Hin rojane nêzîkî çend kes li vêrê ne û dirîne xwerê û şev û roj hin li vêrê bin. Xwedê bi şevê teqrîben 15 16 zelamê li vêrê û bi rojê jî ha saet pêncê ve teqrîben 150 130 zelam têne vêrê. Belê. Di muhîk de wekariya hewa çi ye bo layenên peywendîdar? Xwedê em hêvî dikin zûtirîn wext bo me wêne ser xet elacekî li va feqîr û jara bikin. Yani bo me çarekî bînin û gundê me ava kin. Ewî dîtin me eve dît. Me çi hikmetê nevît. Me ji vê zêtir heqê xwe zêtir me nevît. Û em çi ewî dîya jî nakin. Seyda bo çi nahêlin bihête avakirin ev gunde yanî wekî gundên dî? Xwedê wextê kak Emer encam pê dayî gotî can dê bên otoban vê re tê ca dê bên ew qebîl ne. Îca ka çi ezbab em nizanin. Em neçin bêjin 100% ber tişt filan tiştî ye. Rastî ev rêke roja yazdehê em li vêrê. Daxwaziya me ev e em cihê gundê xwe bi xwe ava kin. Û me gelekî mihawleyê dikirîn ku em bi xwe ava kin. Rêgîriya li me hatiye kirin û ev çend rojekî jî rastî rêz û silav be yanî camêra awa jî gelek zehmet me vedît midîr nahiyê me Seydayê Şaban, Seydayê Xelîl, parêzgerî awa jî yanî vî gavê şû li serê dikin gotî heta em çareseriyekî bo hev bibînin. Yanî her hindê li vêrê bin heta dîv biryara wan biryarek bidin ka. Belê heta çarenivîsekî bo me aşkera kin. Rastî roja ewil jî me biryara day peyama me ya ewilî jî bî. Me peyama me ew bî. Berê hingê gundê hewe çend mal tê de bûn û eger nûke bihête avakirin dê çawa bît eve çend sal e gundê hewe nehatiye avakirin? Bawer ke gundê me gelek mal bî. Hindî ev kavlêt xirab bî hemî gund bî. Sala 87 yê xirab kirî. Eve 38 sal e. Û me gelek daxwazî kirin û me gelek mihawle kirin. Her rêk li me hate girtin û netêlan. Vîca çi mûcib rê li me hatiye girtin em ê nizanin. Û me gelek daxwazî kiribîn. Û heke vê gavê jî em misteed in li gel hikmetê tarî kar bin em gundê xwe ava kin ev. Eve çend cure hewe daxwazî kiriye yanî eve çend sala hin daxwaziyê her dikin ji bilî vê daxwaziya ev vê dimayê. Bawer ke het pitiriya daxwazî û erîze yanî ez xwe gelek cara yanî tu wextî de ez ne gelekê mezin jî bîm li gel bavê xwe me erîze dan. Dîmahîk erîza me jî dayî noto şeşê jî yanî efû ya noto şeşê erîze me da dîsa rêgirî li me hate kirin digotin otobanin hecet li me digirtin. 2005 jî di wextekî de hindek pare sarf dikirin bo gunda û ewîdiya dîsa hingê jî me daxwaz kir dîsa hingê rêkil me hate girtin gotî bo hewe nîne û heta vê gavê 2013 jî me daxwaz kir bîn carekî dîsa gote me nava teqdîm kirin me nav teqdîm kirin dîsa revis hat qebîl nekirin. Vîca em çekê çavtirsiyayî bîn yanî hîviya me ew e vê neqlê biryareka bin bir bo vî gundî bêde danan û min roja ewil jî me biryara day ku em ji vê rê neçin heta çarenivîsê me aşkera kin. Belê. Him şev û rojê li vêrê ne yan jî çawa? Belê em şev û rojê li vêrê. Vica gundiyê me pitiriya wan pêşmerge ne, muwazif in, asayîş in, şirte ne, yê bergiriya şaristanî ne, ragihandkar in. Vica ê ku du bedl dikin. Mesela hindekê diçin, hindekê tên. Erê wela. Yanî hemî core corê di nav me de heyne yanî xudankar in.